Rêveberê Endezeya Parkên Duhokê Endezyar Karwan Salih ji Duhokê mêvanê min e. Roj baş kekê Karwan. Ke Karwan destpêkê de bizanibim niha rewşa keskatiyê li Duhokê çawa ye? Belê, spas bo vê derfetê, xweşhal im ev ket gelewa hazir bûyim. Ji kar û çalakiyêt û xizmetguzariyêt berdewamêt Serokatiya Bajarvaniya Duhokê pêşkêşî xelkê Duhokê diketin. Sexbêrkirina wî keskatiyê ew ê di nav bajarê Duhokê de di rêka rêveberiya me de tê kirin. Em wek rêveberiya Endaza Parka berdewam bi zavê dikin û rêja keskatî bête zêdekirin bi cêbecêkirina projeyan û baxçên navgereka de û parka parka bi şêweyekî giştî û cezrê navendî. Kekê Kerwan zanî gava mirov tê Duhokê, Duhok xwedî cografyayekî gelekî ciwan, çiya, av, ez ji te re bêjim rûbar. Ya ku mirov dibînê dibêje xwezî keskatî zêdetir li Duhokê hevane ji bo ku ev cografya ciwan ber çavê her însanê jî xweşiktir pêk hatibane. Di wê derbarê de planên we çi ne kekê Kerwan ji bo zêdetir keskirina Duhokê? Belê. Pîtedana Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi vî kertê keskatî û xweşkirina jiyana bêjin ya jîngeha parêzgeha Duhokê. Bi sipazî ve di nûke de em mijîrî dirustkirina du parkêt gelek ciwan û gelek mezin ên li senterê bajarê Duhokê. Yek ji wan a li rojavayê rojhelatê Duhokê ya dî ya rojavayê Duhokê. Parka Serhildanê ji wa rojhelatê Duhokê li ket qonaxê cîbecîkirinê de ye ya dumahîkê de ye. Ya ser ya Parka Aloka jî ya li dikeveta rojavayê Duhokê di qonaxa cîbecîkirinê de ye. Di gel hindî jî em wek rêveberî berdewam di her du her du werza de berdewam çandinê dikin ya çandina cûre cûr yani ya dar û barî ya tiraşoka gulê werzî yê daîmî berdewam ev kare tête kirin bo hindê ku rêja keskatî li nav bajarê Duhokê zêde bîtin û pitir xizmeta hewlatî bête kirin. Kekê Karwan nuha ger mirov ve ji te bipirsê bêjê li gor te kek Karwan girîngiya Keskatî ji bo jîngehê, ji bo welatiyan, ji bo her mirovekî giringiya keskatiyê çi ye? Dê bersiva te çi be? Xwedê ekîd nûke de em hemî dizanîn yanî fandê gelekê yanî yê muhim li seranserê dinyayê ku ev gorankariyê di keşûhewa de dirust bin. Ekîd çend rêje keskodî em bên zêde keyn, ekîd ev tesîratê tê di vê germê û vê bijîn gorankariyê ti keşûhewayê dê kêmtir lê. Ev e li gorey li gorey keşûhewayê. Ekîd li gorey sihî jî heke bijîn tenduristî jî bo çekê merûf e ku zêdekirina keskotiyê dê oksîjînê û li cewî zêde ketin. Digel hindê jî babetê keskotî riyekê geştiyariyê can dete bajêrê jî ku em hemî zanîn ke bajêrê Duhokê yek ji wan cihê geştiyariyê ku xelkekê daxilî û xarijî qest diketin ev ji riyekê can û paqij dete bajêrî û welatiya xiran. Kekê Kerwan nuha projeyek gelek giring ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi navê Ronakî yê ku birêve diçe karebeya 24 demjimêrê gelek muwelîdeyê ku hatine vemirandin hene. Di rewşa jîngehê de, di rewşa keskayetiyê de kargeriyeke wê, bandoreke wê erênî çêdibe Kekê Kerwan? Nisbetî karê me kareba yanî 24 saetî ekî di gelek gelek yanî faydeyên me ketin û karê me asantir lê ket û baştir lê ketin. Ji ber ku karê me eke bijîn sexbêriya keskatiyê nav bajêrê Duhokê de li wî ew keskatiyê di nav cezrê di navendî de û her wisa parka bi şêweyekî giştî jî Me şebekatêt me yê têt avê bi karebê ekî dişûl dikin û bîrêt me yê avê. Serçavêt me yêt avê feqet bîr in. Ji bi hendê jî kare yanî berî nûke beriye vî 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 projeyê. Bi rastî me pirêka muwelîda dîsa ev babetê avdanê û şiş avê bû nav xezanê jî û ji xezanê bû nav keskatê jî. Piştî ev ev yanî kareba 24 saetî gehiştiye projeyê me. Bi rastî karê me gelekî asantir lê hatî û gelekî baştir lê hatî. Yanî bi spasî ve bi rastî karekî gelek baş bû hatiye kirin. Kekê Kerwan ev şewata daristanan tu dizanî li derdora Kurdistanê li gelek welatan taybetî ev welatên ku nêzîkî Derya Spî ne yanî şewatê daristanan gelekî zêde bûn li bawer dikim li Duhokê jî li Zawîteyê ku şewata daristana rûdayî kargeriya wê çi ye û gava ku şewata daristanan pêk tê Kekê Kerwan piştî wê Plana we heye ku hûn keskatiyê dîse vegerînin wan deveran ê ku şewat lê rûdayî? Belê, tu zanî ew sinûrê rêveberiya me, karê rêveberiya me li senterê bajarê Duhokê ye. Yanî hudûdê bêjin bajarvaniya Duhokê ne. Ew ê cenabê hewe behs diketin ji derveyî Duhokê ne. Ew tabiî daristan û pawana xêr rêveberî ye. Ez bawer im, min nevê tu navê we baxim bes ez ez bawer im yanî plan û plan heye ku çandin dubare li wê rê bête kirin. Belê dest xweş. Kekê Karwan her wiha yanî gelek giring e erkê welatiyan ji bo keskatiyê çi ye? Welatî divê çi bikin? Hûn çi daxwazê ji welatiyan dikin di mijara keskatiyê de? Belê, spas spas bo vê pisyarê. Bi rastî pisyareke gelek cihê xwe de ye. Ez her car dibêjim eger eger her sekterekî de bitin, eger xelkekî digel dezgehê hikûmî, digel hikûmetê bi xwe yo harîkar nebit ekîd yanî serkeftin dê bi zehmet bitin. Ev keskotiyê di nav bajarê Duhokê de tu dibînî ekîd yanî zehmeta rêveberiya me ye bes digel hindê jî harîkariya xelkekî ye jî. Eger xelkekî digel me harîkar nebit ekîd ev keskotiyê em hemî dibînîn yê yanî yê mewcûd nabitin. Pirêka mayka çavê kamera hewa yanî me em her car daxwazekê ji xelkekî dikeyn. Em yanî pê xweşhal în bi rastî wextê ez çime di nav parka de xelkekî dibînim seredana parka me diken parkê me diken. Ev taban mitmaneya bi me lê daxwazê dikeyn bes hovit no bermoyka bi rastî digel me pitir tarîkar bin. Her çend e yanî wekî me gotî tarîkar in jî bes pitir tarîkar bin bo hindê yanî park pitir bête parastin pitir ser û sîmayekê cantir bidete bajarî yanî dê gelek karekê baştir bî dê memnûn bîn ji hewlatiyê dixwe. Belê bêguman ciwaniya welatê me, ciwaniya Duhokê Erkê me hemiyan e. Her wiha keskatî bandora wî li ser mirov, kes, şexs bi xwe jî heye. Gelek spas bo te kekê Kerwan Salih ji Duhokê mêvanê me.